Dem baş bînerên berêz, xoşhalîn dîdareka taybet de em li dev hewe amade bûyn. Bînerên berêz, dîdara taybeta vê carê dê bi mêvandariya mamostayê zor hêja, şilovekar û çavdêrê siyasî yê Herêma Kurdistanê mamosta Elî Mistefa dihête pêşkêşkirin. Bînerên berêz, dîdara taybeta vê carê dê li ser hindê bîtin. Em dibêjîn me berî nûke digot ne me em Partî Dîmokratî Kurdistan digote xelkî Kurdistaneka serbexwe û azad. Çi çêbû çi çênebû em çûyne ve di baweşa Bexda da û em bûyne ve êk û çi kêşe û çi arîşe me di gelêk nîne. Duhî Iraq talaq da, cîran bû. Careka dî çi çêbû çi çênebû, em li êk û du zivirîn û teslîm û me ala ê spî bo hewe bilind kir. Me digotî em bibîne dirawsêyê di baş, baştir e ku em di gelêk bibîne dujminê di êk û du evrûke têşt û firavîn di gel êk in, şîv û nivistin jî di gel êk in. Ew îtîfaqatê çêbûy navbeyna Partiya Demokrata Kurdistanê û hêzên dî yên Şîe, bijîn Muqteda Sadr, gel layenê Sunnî ku Mihemed Helbûsî serokê parlemanî, çend di berjewendiya Kurda de ne. Aye çi xalekên çi xalên wisa hatine destnîşankirin ku berjewendiya Kurda bête bête parastin û qewarê Herêma Kurdistanê hebît. Çimku evrûke bît metirsiyeka mezin li ser nemanê nemana qebare qewareyê siyasî yê Herêma Kurdistanê ye. Aye layenê diyê Şîe ku Nûrî Malikî serperiştiya wê dike dê çend bi vê îtîfaqê razî bît. Yan em bêjîn çend evê dê kete wek ku em kurdî dibêjîn bo min û te di nav pariyekê de heta ez delîva xwe dibînim ez vê tolê li kurda vedikim eve bo çimku eve tête xwendin û tête lêkvedan ve ku derzeka mezin bi layenê kurdî bo layenê şîe çêkir ku ew jî bi serperiştiya Partiya Demokrata Kurdistanê. Hejmareka dî ya gengeşên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin, kerema xwe bînerên me bin. Mamosta tu gele bi xêr hatî ser seraser çavan. Gele spas. Zor zor spas. Mamosta em dê ji vê dest pê keyn. Xelkekî ji bîr nekiriye û haydar e û rojane jî ser torên civakî li hemî ciha tête diyarkirin. Berî çend sala bû Kurdistaneka serbexwe, sinûrên xwe hebin, me referandûmek kir û me bo xelkê tumûheka gelek a mezin çêkir. Evrûke Partî Demokratî Kurdistanê bi hemî şiyanên xwe pêçewaneyî wa hizira, pêçewaneyî wa axiftinê tingî bo xelkekî gotîn kar diketin. Kêşe di kîrê de ye? Dubare spas Kak Bilbil bo vê dîdarê. Helbet eke em piçekê vebigerîn bo qonaxa ya ku ev urke hatiye rojevê de, taybet jî li 2018. 2018 û hê ve bi sedemê di encamdana referandûma 2017 mirov aşkera ye hevalên Partî Demokratî Kurdistan arasteyekê cuda ji kar û reftar û helsûkevt dixwe di berê ê xistiye ber. Ev araste ne tenê renge ziyanê tu yê tenê bo partiyeke diyarîkirî bin, belku ziyanê tu yê renge bo koy prosa siyasî li Herêma Kurdistanê û paşikê veguhastina wê helayê yê ku hatîne kirin veguhastina wê bo dîsan Iraqê de. Ev araste jî ew e ku li 2018 diyar e pêşbînî wisa bîn taybet jî piştî encamdana referandûmê Ku hêzeka diyarîkirî renge tûşî dabezîneka geleka mezin bîtin taybet jî dengan da. 2018 her kesek zanêt yanî êkê ji wan sîmayê berçav bû hilbijartinê 2018 de hilbijartinek bû ku koyî prosa siyasî di herêma li Iraqê de êxse cihê gumanê de hilbijartinek bû ku ne tenê şirovekar belku navendê nîvdewletî jî Tu yê hilbijartina dihatine ser hev ku ew ew tezwîra hilbijartina dihakê hatiye kirin tezwîreka yekcara pantayeka yekcareka mezin bû ku şoy şiyayê kiryara siyasî li Iraqê jî bêxîte di gumanê de. Tu yê hilbijartinê de partî xwedî ku hêzeka ya bala dest e, hêzeka êkane, hêzeke ku take bi serê xwe şêtin. Kontrola hemî prosa siyasî li herêma li herêma Kurdistanê de bikin. Hemî çûnkê deselatê jî de mirov wisa şêr lêk deteve ku taybet jî ew ê ku peywendîdar in biryarê siyasî, biryarê leşkerî, biryarê aborî destê xwe da pawan kirin. Zêdebarî wêrî ku serokatiya herêmê, serokatiya encûmenê wezîran hemî destê xwe da pawan kirin û bi Taqrewane serederî li gel prosa siyasî di Herêma Kurdistanê de diketin. Li 2018 û hêr ve ku 2018 jî hate dubarekirin, dîsan vê gera hilbijartinê de partî mixabin dirêjîpêdan bi vê arasteyê, vê ten di vê pawanxwaziyê, vê pawankirinê veguhêzte vêca li Iraqê de. Di kîş postî de, kîş layenî de veguhêzîte ve Helbet yanî me dît yanî bi dirêjayiya 17 18 salê çûyî de partî berdewam reklama wê lê dikirin ku postê serokkomarî zêde tenê postekê teşrîfatî ye, postekî protokolî ye. Kurda pêwîstî postê serokkomariyê nîne, bedir wê debîtin kurd pêde pitir pêdagîrî li ser hindek postê diyet wezareta evêt ku giring bikete ve berdewam yanî ne. Heke sibahî bi ser nekevin jî piştî du zibadê eynen vê sînaryoyê bêjne ve bes bîra xwe nayîne ve ka dirû. Helbet berdewam propaganda reklam eve bê ku eve postekê protokoliya partî çi care neviyaye. Helbet hîç îşaretekê jî nadetin ku ew rêkeftinên pêşwextî tatîne kirin taybet jî rêkeftina stratejîya navbera partî û yeketî dê çawa serê deriyê li gel van her du posta kin. Hem yê herêmê hem yê li Bexda. Niha da piştî partî ji wê qonaxa xwe sepandinê li Herêma Kurdistanê de derbas bû divêtin vê xwe sepandinê bi veguhêzîte Iraqê. Şinîka çav li postê Serokkomarê ye. Şinîka li di vî çarçoveyê de şirovekirina wê 180 hêla mirov dibêjit hate guhartin ku niha şinîka berê xwe dide postê Serokkomar postek Gelek gelek mezin e, taybet jî bo Kurda gelekê giring e, posteke waciha Iraqê ye, Iraqê çarçovê kesatiya Serokkomarî de tê tenyasîn, boy heye seredana hemî dewlet dewletan biket bê cudayî, hemî serkirdê dewleta debîtin dergehê Serokkomarî de û kuçka ya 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 aştiyê de biçine nav prosa siyasî ya Iraqê de, boye neke çav hemî xiste li ser wergirtina postê Serokkomarî ke eger postê Serokkomarî Destê me davêtin kewate hem Iraq hem herêm jî her du kesatiya Serokkomarî, kesatiya Serokê Herêma Kurdistanê û kesatiya Serokê Encûmenê Wezîran û xwedê partî ve xwe ev hemî di destê me de êde pawankirin. Lê het xwe bi xwe de xwe di vî babetê jî de yanî bo pawankirina yan destveînana postê serokatiya Komarê. Dîsa li ber xwe de Partî Beder hindek siyaqê dî ku hem ed Iraqê de ed ed xandîne yanî ew kesatê ku çin wa posta werdigirin yan têne destnîşankirin bo wergirtina postê debîtin pêşîneyeka geleka yanî ya dîr hebîtin ji aliyê siyasî ve ji aliyê Yanî cimûcûl li vînê tuyê tiyê di pêşwext de li serdemê berî berî rizgarkirina Iraqê yan jî berî ka herêm bibîte herêmeka ya federal ke yanî mewda dirêjekê cimûcûleka siyasî hebit. Yek ji wan kesatî siyasî hebîtin ku berdewam gelek cara tê de kirin ku debîtin ew ê henê Kesatî piştîneyeka şoreşgêrî hebêten yan jî di qonaxa şoreşê de rol û karîgeriyek hebêten. Lê di berê xwe de yê xwe destnîşankirina wî kesê bo postê serokkomarî jî da. Partî bo cara duwem me ne tenê kesê êkê divêtin biçîte wêrê û ne divêt kesê duwê jî biçît belku kesê sê û ez hinda car dibêjim kesê çarê. Rast e. Ji ber ku eger tu ne Vê carê bo yê çarê wêvetir jî. Yanî her kesek zanên yanî. Partî bazinê êkê yê yê serê derê li gel ser bi prosa ya siyasiya partî yan jî biryardana partî biketin malbat e. Ji bazinê duwê ew kesê dîn e yê nêzîkên yanî li sekretariyata mekteba siyasî bo nimûne Berêz Fazil Mîranî ew kesê dî ev e bazinê duwê de bazinê sê mekteba siyasî ne. Şînîka bazinê çarê ye ku ew kesatî û şirovekar in yan jî karekter in yên nav partî de ne. Eger di berê xwe de yê hemin 2018 Berêz Fuad Hisên ku sekreterê cenabê Serokê Herêmê bû di wî serdemê de. Eger niha jî di berê xwe de yê meselen ji bilî wê rê ku. Kesatiya ya meselan ya Berêz Hişyar Zêbar yanî hemî kesekî dizanît ev kesatê dête lêdan ji ber ku li berî nikej jî da yanî li 2016 kodekiyeka ya ya perlemanê hate rewanekirin ser hindek batekê di gendeliyê da nehişt û di berê xwe tê piştî wî jî da kesayetekî dî destnîşan kirî ger rêz û hurmet me wekû kesatiya wî Lê ev e ne bazinê êk e, ne li bazinê du e, ne li bazinê sê ye jî. Heta ev rûket nava cada Iraqî jî de ew tişte tête gotin. Yanî kesekî diînî ku xelkek nenyasît, hîç eleqatek nebît. Tu çawa vî postî de evî? Iraq eger. Ev e ne mamosta bibûre ev e ne ew çend e ku tu gelek Iraqê bi lawaz dibînî û tu vî şerî ser dikî. Heke tu dê çawa kesekî wisa Yanî bi dîtina min ev e hindek arasteyê mebezdar in. Yanî. Çi bêjim yanî partî wisa lê dete ve ku cenabê Barzanî wekû lêvegerek bite tenyasîn. Yanî ta bêje eke tu biçî heta vê rêkeftina ya sêqolî jî eke tu biçî li hûrkatiyê tu wê berî encamê di hilbijartinê dehê dehî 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 şirove bikey hindek livîn û hindek cim û col hebûn navbeyna Hewlêrê û navbeyna Bexda, hindek danûstandin navbeyna Sedrî û navbeyna Partî hebûn, navbeyna Sedrî û navbeyna Helbûsî hebûn. Ev lêkdana jî bi xwe bi xwe eke tu biçî tîrkatiyê de vekolîtin ka çawanê Sedr propaganda hindê yan jî kar û reftarê tu wê bo hindê çine ve ku li qonaxê bihê de Ew bibîte lêveger bo bo şîeyan de. Helbet hevalê partî jî li vêre cenabê Barzanî wisa şirove dikin ku ev e lêvegerê Kurdan e. Bêyî hîç danûstandinek jî yan jî zemînesaziyek jî bo bête kirin. Ya layenê yê sê ji de pê sê dibe xwe de yê Helbûsî bi hukmê wêrê ku hem cara dijî serokê perlemanê bû hem vê carê jî dengê baş bînin û şiya Qulpekê jî dirist biketin, ew qulpa henê bû cara duwem jî serokatiya perlemanî ku bi dest xwe ve bînteve. Wisa bo çin ku ev her sê ev her sê pê ye yan ev ev rêkeftina sê qolî kewete dê zemîne xwe saziyekê ketin ku li Herêma Kurdistanê cenabê Barzanî lêveger bîtin, li Sadr lêveger bîtin, li Siniya jî da Helbûsî bîtin. Kewate Serokkomar eger dosa lêk dive bo çil bazinê yê sêyê an yê çarê ye, ji bo wê rê ew Serokkomar dîsam zivirî te ve rawêjiyê lêvegerî bike te ve û ev ev dîtina min prosa siyasiya Iraqê de yanî xwe tenê ev kesatî karekter nînin ev li ber çav yanî Iraqê Umqekê yê dîrê dirêjê heye yanî zêdetir sed sal e Iraq dewlet e. Vê dewletê dinyayeka karekter ayê hatine çêkirin. Aye ev karekterê hemî di vê sînaryoyê yan di vê planê vî bernameyê razî bin yan ne. Boye ev em dê min yanî metirsiyê wê gelek in. Yanî helbet ev li ser Iraqê derbas nabîtin. Duem jî da Ew arastaya ku li Iraqê hatiye sepandin ku serederîkirin wêvetirê bi ser binyatê zorîne û kemîne bêne kirin. Ev serederîkirine biçîte li Iraqê ji de ku wekî nike Sadr karî bo diketin ku hikûmeteka ya zorîne pêk bînîtin û rêzê li opozisyonê bigît wekî ew bêjtin. Lê wekî li careka din jî di vê de min vê re de gotbû yanî eger xelkê dî carekê bitirsin hikûmeta zorîne de bîtin em Kurd sê cara bi vejiniqîn. Bo, çunku eger babet perlemanê Iraqê de yan prosa siyasî Çi tiştê bi zorî nebî di bo dikevî. Ser binyatê zorî ne û kemî nebin. Kewate bi zorî ne û kemî ne de em em hêla siyê têne ve. Yanî piştî şîa, piştî sinniya, şinî em kurd têne ve. Em her kesekî zanî de yanî taybet jî hevalên partî de bî de vî babetî gelek gelekî pîrkatî sere derê li gel dikin. Yanî tiştekî li ber çavê me ye li babetê yê yê referandomê de. Yanî xwestiniya ne got em li gel referandumê ne. Ne berova jî. Yanî êkgirtineke tu wê de çêbû li dijî dijî daxwaziya xelkê Herêma Kurdistanê ku debîtin referandumê. Boçî berî referandumê îtîfaqatê dostane tat nekirin ku wa layena li xwe nêzîk in bo yekê ku di nermiye gel vê em bêjîn karî hevî pêngava wisa mezin e. Yanî ez gelek car dibêjim me wekû Kurd li Herêma Kurdistanê de pirsa me li gel Navendî pirseka neteweyî ye, pirsa cografyayê ye. Ji aliyê neteweyî ve bo me hin cudayiyeka mezin nîne ka ew li wêrê siyasetê dikin, şîe ne an sinne ne. Ji aliyê cografî ve jî barapitirê cografiya me li gel deverê sinnenişîn e. Kewate di vêrê de debîtin em vê Gelek gel û hûrkatî sere derê bikirin. Şurînî şurûyê muanatên me birîn gel rijêma ya Saddam Husênî. Em û Şîe gelek nêzîkê nêzîkê êk dibîne ve. Lê ji rûyê cografiyê em û Sinî gelek nêzîkê êk dibîne ve. Kewate debîtin wekî gelek cara bi rehmet bê Cenabê Mam Celal gotî nabêtin em berjewendiyê xwe yan hêkê yê yê pirsa xelkê Kurdistanê bikeyne salka êk ji va bi tenê da û nabêtin em biçîne nav vê hevrikê da. Ji ber ku ew hevrike hene dê gelek Pirsa me xwe ten û em çi qazancê jê nagin. Pirsa me pirseka neteweyî ye. Ez boçî biçime di hevirkiya mezhebî ya Sinî û Şîeyan de an biçime nav hevirkê Şîe bi xwe Ev hewsa bi sanahî dê li ser Kurda derbas bît eva vê gavê ev îtîfaqiya partî di gel Sadr û gel Helbûsî çinku eve bû derzeka mezin çêbû bi egerê Kurda, Kurda jî taybet Partî Demokratî Kurdistan ku derz ew derza di nav mala Şîî de hey mezintir lê hat. Evroke heta em bêjîn di ragihandinê de hêriş dikene ê ku tu ne şerta sibahî îtîfaq çêbî tu hikûmet bête pêk înan paşî biçîte astê çekî heqîqet dê layenê diyê şîî evê hosa bi sanahî dê ser kurda de derbas. Yanî bi derbasbûna van çar mehê borî de piştî pêkînana vê rêkeftina sê qolî ku xul kombûna êkê jî de Yanî ew ders aşkera bû. Taybet jî yanî em Kurd yekem Em dê baca wê deyn. Yekem rêniştinê şandekê girtî bû li Bexda danûstandin kirin. Piştî hingê derket yanî jêr be jêr jî hindek rêniştinê dî hebûn. Rêkeftineka yan lêktêgehiştinek hebû ku em Kurd nebîne beşek ji vê hevrikiya mala Şîe de. Çunku ev e bo me dê ziyanê wê gelekî mezin bin. Me dît jî yanî Di yekem pêngava ya nehê heyvê de ya çûyê gera ya berîn ke bo hilbijartina serokkomarî layenek çû peywendî yanî pabend bû bi rêkeftina sîqolî lê yeketî neçû. Yeketî neçûna wê jî ew bû ku ew lêktegeştin ew bû ku em nebîne beşekê ji wê hevirkê. Dirêjbûna van sê heyvê tê de yê beriya me yanî ev e teqrîben wisa nîgatê te lêkdan ku vca kurd yê dibine beşek Ku prosa siyasî li Iraqê de ser negirît. Yanî prosa siyasî li Iraqê de nekevîte li ser sikê xwe yê dirust. Bû ji ber ku yekem pêngav bo prosa siyasî bikevîte li ser arasteya xwe dirust ew e hilbijartina serokkomarî ye. Kewate ev e ev e bo gera duwê ye ev hewla tête kirin. Kî sebebdar e, kî sûcbar e, helbet herîk bi xwe dikêşte be. Lê heke tu biçiye binyatê ve koliyê ve a ew sebebkar e yê ku viya vê vê pawankirina proses siyasî li herêmê de veguhêzît. Ew postê ku li dirêjahiya 15 16 sala propaganda wê çendê dikir ku tenê postekê teşrîfatî ye û em Kurd hîç qazancê jê nakin. Ey çi bûye ku Mamosta ma me çav li ser wî ew qazancê me li postê serok komarî wergirtî ma me hindî wê li serokê herêmê wergirtiye? Yanî mirov eger eger şiroveka dî bide tê bedaxewe yanî ev e me sîh û ek sal sîh sal derbas kirin Herêma Kurdistanê de eger tu bînî li hemiyê bînî şirove bikê kanê kî bara bi tirê baladest bûye. Yanî ez ez dişara daymen du dest ew destewajeyek pêk ditin partî û êketî. Lê heke tu vê jî bînî şirove bikey daqutî ka kî bara pitirê karekterê yê êkaneyê prosa siyasî ye helbet hevalên Partî Demokratî Kurdistan in. Yanî bi 16 sala Me serokekî hikûmetê hebû. 13 sala me yek serokê herêmê hebû. Yani li dumahîk dumahîk yani li hingê jî bû ev yani. Li hingê jî yani heta ew bîrokay ku ser hildayî bû bo referandomê, referandom aye bo xwe cudakirinê ye yan jî bo taqîkirinê ye. Ev xwe jî nike Gelek cara du mesîca têk helî êk dikin. Yanî beşek dibêjtin referandûm bo dewletê bû. Me serbixwe ye. Ew çendê naragihîtin ku ew xwe jî vê gavê duberekin her xwe biryardana postê serokkomarî jî de. Yanî tu dibînî layekê bêdeng e heqîqet. Mebesta min çi ye yanî aya inyet bo referandûmê inyeteka tendurist bû Demê wê demekê dirist bû, bû xwe cudakirinê yan jî bi xwe bi xwe referandûm alavek bû bo nixaftina gelek pirsên din siyasî bo wê qonaxê yanî her kesek zane. Bes heqîqet yanî xirabtir lê hat me 51 sadeya axa Herêma Kurdistanê ji dest da yanî. Yanî Ma dê çi dê çi dê çi em bêjîn dapoşî ku heta tu vê hemiyê ji dest bidey. Eger tu ji rûyê berjewendiyê xelkî û ji rûyê geşekirina aborî bike pêwer. Hemî hemî çavdêr û hemî şarezayên aborî tên yek ser xalekê kok dibin ku qonaxa zêrîna geşekirina aboriya Herêma Kurdistanê 2005 piştî pesindkirina destûrî heta 2013. Tu were vê qonaxê lêk de het ev Wa jî qonaxe çend çi ye? salekên diyar bûn heqet ku Doktor Berhem serokê hikûmetê bû. Yani Ew jî du ez sal wê jî bûn nabêjim. Yani tu kêmtir evê çend peyvek qonaxê yani ev qonaxe çi bû û piştî vê qonaxê çi bû? Yani eger tu bînî lêk de ev e 2013 yekem helaya ya Herêma Kurdistanê yan xûbayî bûna hindekî serkirdin yên Herêma Kurdistanê di wî serdemê de Serokê Encûmenê Wezîran ku Berêz Nêçîrvan bû Daxwaz ku em dê rasta rast serê derê li gel badeka petrolê keyin. Hinkê jî geleka amaje pê dan. Yani serdemê Nûrî Malikî bû, gera duyê ya Nûrî Malikî bû. Rewanekirina rasta rasta petrolê bo bazarê yê ne bêjim bazarê yê dewletî jî rastî bo bazarê Tirkiye yani çunku Tirkiye ev dergehe û û Tirkiye ev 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 diye bo me Bi vî rengê yê yê metirsîdar ku baca wê jî nike jî em deng vekireve. Li 2013 û naverasta 2013 hêve were budce hate birîn, Sedam bê hinartekirina rasta rast. Me xwe Nûrî Malikî da yanî. Yanî hêşta were ve yanî tu li 2013 û hêve Tu li hemî prosa siyasî bi caya herêmê tu salekê tê de nayîniye derve ku saleke tendurist derbas bibîtin. Yanî ew cudahî bi ca hate veguhastin bo serê xwe biryara leşkerî bête dan, serê xwe biryara aborî bête dan, girêbesta 50 salî bête kirin. Heta nika ji ez gelek zor bêjim der ev Perlemanê Kurdistanê ye. Ev Ev 30 sal xwe derbas kirin. Bêje kanê çend ew rêkeftin ev ê aborî çend hatîne et Kê dîtine, çi bûyne? Kes ji me ageh jê nîne ve. Boye prosa siyasî ê bi vî rengî taybet jî ev xastekê ku nike têne kirin ve min bi destpêkê jî got zerarmendê êkê xelkê Kurdistanê ye. Helbet ew jî mana wê nîne ku ew partiya ev araste helgirtî ku ew mifadar e. Nexêr yanî em ê dibînîn va çend rojê çûyî de Bû, yanî bû wel xwe kir ku evrike baregah hate sotin, evrike gefê têne kirin, evrike teqrîben arasteyeka tête diristkirin ku her berbijêrekî vêca partî destnîşan biketin bo postekî debîtin hindek nîşanan bidan li ber. Yan jî debîtin hindek vekolîna li ser bikene ve. Bo yanî xwe her kesê zan xwe me em bi vê bo biçîkkirina partiyekê nadeyne ve nexêr. Partî Demokratî Kurdistan her jî hêza yekê ye di Herêma Kurdistanê de. Me bivê nevêtin. Bi pey kursiya bibîtin, bi pey serederîkirin. Bes hemî tê jî îtîfaq in taben. Helbet yanî xwe êkî ji eva nike xelkê Kurdistanê bajê detin wextê partî Rêzê li beramberî xwe negirît. Me bivê nevêt. Li Herêma Kurdistanê du hêzên baladest li noto êkê ya îna heta evrû. Çi bo ye ku tu evrûke tu rêzê yan jî hîç hijmarekê bo hevbeşê xwe nekeyî di hikûmetê de. Yanî me dît xwe êkê ji wan kêşên geş têne dirist kirin ver tu were li hemiyê ji êketî êketî yanî hevirke lîsta partiya êkê bît yan partiya duyê bîtin bi hukmê Kursiyan û dengdaran qewa lîsta ya duê ye yanî hêza duê ye. Belam me manewê ew nîne. Ev ev me 2013 û piştî rêkeftina aştî û heta nike me neşiyaye em hindek dezgehê yêt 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 emnî ê girtî bikeyn. Sedemê divê çi ne ve? Tu nehebê dîsan tu hîç hesabekê bo hevirkê xwe nekey tu wê proseya siyasî de helbet karvedanê tu yê rengvedanê tu yê niha meselen di Iraqê de Iraq du hêz karîger dibîtin ser gorepanê de yanî ew nîne ku tenê partî li pê çavê xwe dibîne de renge eva grûpê sê qolî heta nike jî wisa serê derî biketin ku eger me eve girt heç ku me dest xwe dane ser herêma Kurdistanê de lê hêzê dît hey beramberî wê de bêjt baba Yekêtî Niştimanê Kurdistan jî hêzeka diya karîger e. Ew hêza henê nabît bête mandelkirin. Ew hêza henê mîjûyeka dîr û dirêj a ya hê tevgera rizgarîxwazî ya gelê Kurd a bi hezaran qurbanîdanê daye. Niha jî coxrafyayeka ye. Ew coxrafya bi vê hêzê tê tenyasîn ve. Mamosta, pisyar li vêrê ew e, partî bo çî Divê vî postî wergît. Aya Doktor Berhem hind kesek e neşiyaye vî karî bi duristayî bi rêve bet yan jî partî li pişt vê çendê û muharibekirin ku vî postî werbigrîtin. Niyeteka dî heye ku piştî wergirtinê dê ew kare hêne bi rê vebirin. Yanî bi dîtina min berovajiya wê gelek dirist e. Yanî berovajî ne ku partî bi guman e pişiyanê tê Doktor Berhem belkû Çimku mirov vê diyar ketin heqîqet. Poz kesên wan a ku diyar kirîn hemiya em bêjîn badekên gendaliyê ser hebûn yên dî hindek kêşên dî li ser hebûn heta Rêkekê ji rêka navê wî dirist çûye kandîd kirinê de û delîve badê dan. Lê heta vê gavê dîvçûn hindî hête kirin ku Doktor Berhem êk kêşe yan êk gendalî li ser bête destnîşan kirin. Ser destnîşan nebû, diyar nebû. Yanî dost û nehesê Doktor Berhem bo paqijiya kesatî û lêhatî û dewletdariya Doktor Berhem Kesê ji wan neşitin mandalya werê biketin ku li ser astê Herêma Kurdistanê li ser astê Iraqê jî de renge ji kesê di êkane bîtin ku şiyaye kesekê dewletdar bît, şiyaye dewletdariya xwe de çi ew têz ezmûnê têt Herêma Kurdistanê li 2001ê, li 2009ê li kabîna pêncê li Iraqê de di hemî wê wan erketî ku Doktor Berhem hatine raspartkirin erketî serkeftî bûne. Heta nike jî hîç kesekê ji neşiye ku gendeliyekê li ser vî mirovî aşkera û diyar biketin û kesekê peywendiyên siyasî yên dewletî li ser astê dinyayê peywend toreka peywendiyên gelek gelekê di başê de heye. Bi hindê jî min gotî pêçewaniya wê dirist e. Belku van partî dizanin ku Doktor Berhem karekterekê yê bi hêz e, karektereke nike jî cihê xwe di nav Iraqê ya dayê kiriye, nihe jî hemî heta Grûpê yê sê qolê jî da heta nike jî peywendiyê to peywendiyê to gelek normal in gel ji kesatiya Doktor Berem keve bi xwe lê hatiya vî mirovî diyar kire ve pêçewanê wê bo dirist e hevalên partî vêtin ew kesê serokkomar bîtin eger ê partî nebî dê bîtin kesekî lawaz bît. Ku hemî gava sekreterê Cenabê Barzanî peywendiyekî pê biketin bêjtin Cenabê Barzanî tu yê xwastî vê seredanekê bike û me karekê bi te heye. Wisa hat vêtin. Yan jî ew karekter yan ew post destê hevalên partî de bîtin. Partî destek kesekî bo destnîşan biket wekî min got jî dîsan ew kes jî ne li bazinê êkî û duyê belkû li bazinê sê û çarê jî bo wêrê hemî gava Ew serokkomar Berez Barzanî bi lê veger bi xwe bizanî te ve. Yanî ji vê dernakevî te ve. Yanî dê hemî li ser êk xal xir ve bibine ve ku xwe sepîner li vê de bi timamî bêtin, ew xwe sepandin bête veguhastin bo Iraqê, kesatiya wê kesatiyeka ya nîvdewletî bide tê zanî jî ev poste ne xêr ne tenê postekê teşrîfatî ye protokolî ye belku ev poste Postekê girîng e bo her pêkhateyekê eke serokkomarê ji avêtin, taybet jî serokkomar ji Kurda ye. Serokkomar hemî navendên nîvdewletî kesatiya serokkomarî bi wacîha Iraqê dizanin, kesatiya serokkomarî bi cihê seredana xwe dizanin, serokkomar bi wê heye kontakê li gel hemî dewletên nîvdewlet dewletan bike de ve. Boye evan divêtin dîsa nike de Evê xwe sepandinê veguhêzine li Iraqê di kesatiya serokkomarê jî de an ew serokkomar kesek ew bîtin yê ku ji layê wan ve yê pesind bîtin yan jî ew serokkomar vê carê bête veguhastin ji cihê wêrê ku ê ketî bîtin bila hevalekî partî. Zor giring. Babet ev e ji vêrê kurt û kirmanciya wê naderkevît. Mamosta, di vê îtîfaqa hatiye kirin de tê diyarkirin ku wekî ku şirovekarên siyasî lêk dene ve ku hîç bendeke di vê îtîfaqê de nîne bo berjewendiya miletê Kurd bîtin ku xwest û daxwazên mafên rewayên miletê Kurd tê de parêzin tenê hindek berjewendiyên bertenkên berteskên hizbî ne li wana jî sepandina Mesûd Barzanî wekû merce'ê Kurda. Pisyar li vêrê ew e, tu bi xurtî kesekî bikeye merce', lawazî di kîrê de ye? Yanî carib xurtî kes neşêt bibîte lê veger. Tu wextê te biryar eve me kirê. Yanî biryareka tag la hene. Eve vê gavê bîte xurtî tu sepînî ser xelkî û xelk tu bi xwe li dev xwe dike merce. Xelkekî dî nakete merce. Lê vegerbûn tişan bibîte lê veger. Belam bi rêkê lêvegeriyê çi ne? Debîtin ewê kesatiya lêvegeriyê hebîtin sîwanek bîtin bo hemî xelkekî. Ne terefdar bîtin pirsên siyasî de, ne terefdar bîtin berdewam lehengiriya partiya xwe partiya xwe bikete be. Yanî kesatiya Barzanî me hemiya cihê rêz û teqdîrê heye. Yanî mêjûyeka. Dîr û dirêj hey wekû aîle wekû kesatî jî. Belê hemî hevrikên Herêma Kurdistanê jî dihatîne kirin Cenabê Barzanî wekû kesek layengirî partiyek bûye. Yanî ev hat kat ev kesatî vî rengî neşêtin yan jî nahête wergirtin ku bibîte lêveger. Mesûd Barzanî şiya piştî Mam Celalî çûna Mam Celalî xwe dijê razî bibîte merceyê Kurda heker Renge bara renge berî partî Êketî êketî gelek cara eve ya hatî azirandin yanî Cenabê Barzanî şêten cihê Mam Celalî bigirêt. Belê çi ib kesatiya Mam Celalî, ib hîkmeta Mam Celalî, bi lêhatî û lêbordeyiya Mam Celalî ne di hemî pirsekê de tu terefdar bî. Yanî eger Cenabê Barzanî renge ew kesatî wergirtibe bi dîtina min şiya bara pitirê Yeketiyê bi layê xwe ve bikêşîtin. Belê eger ew rol dîtba. Lê ew rol dît a nedît ema babetekî te re helbet ya ya aşkera ye. Ser aya çi di wan rêkeftinan de hebûye ev ê hatine kirin wekî te îşaret pê daye be. Di rêkeftina Soqolê de hemiya rexne kir. Yanî min komenteke heybû Evan cûre rêkeftina çi ew rêkeftina Sîqolî çi jî eva Hevpeymaniya Rizgariya Niştîmanî û ew beyanname hatiye derxistin. Yanî diyar bê heval partî hemî rêkabkar tînin ber çine serokatiya komarî. Tiştekî dî tê de nîne. Yanî ne mada 140 giring e, ne budce giring e, ne maf û şayisteyên xelkê Herêma Kurdistanê giring e ji ber ku bû. Di rêkeftina Sîqolî de ew hatiye balavekirin neh xala û piştên gotin ev e reşnivîs e û belê bi hîç tiştekê dî bedîlê reşnivîsê nehate balavekirin. Çi di 13 xalan de bû tiştek tê de neh xalan de bû çi tiştek tê de nebû. Xul bi rêz dêrekê jî behsî şayisteyên xelkê Herêma Kurdistanê jî de nehatibû kirin. Behsî dariştina planekê bo cêbecêkirina mada 140 nehatibû kirin. Were di wê beyannama ya ya Kongreya Rojnamevanî de jî de hatiye xwendin bo ragihandina Hevpeymaniya Rizgariya Niştimanî wekî navê lê neve. Berî va jî ne tenê çi tiştê bo Kurda tê de nebû, belku du sê xale tê de hebûn yan du sê destewajeyek tê de hebûn her hijmar bo xelkê Kurdistanê nekiriye ve. Yanî bederiş netewatiyê, pêkînana leşkerekê bi hêzê dewletê, Eypa netewa Kurd kî ve çû? Eypa hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê kî ve çûn? Eypa mafên xelkê Kurdistanê kî ve çûn? Ey qurbanî. Yanî di berê xwe de Joe Biden wê henê li Amerîka yê nameyekê firê diketin bo serkirdeyekî Kurd wekî eva berî du roja jî bo cenabê Serokê Herêmê hatiye ve bi rêz û teqdîr ve behsî hêzên Pêşmergeyê dikin. Êkawa tu yê çi qulpekê çêdikey, tu yê çi hevpeymaniyekê çêdikey, te neşiyaye her bo reklam jî bît. Yani bila bila xasteka ka dirist jî nebît. Her bo reklame jî bêjtin. Bêjiyê girtina hêzên Iraqê û geşkirina rûyê hêzên pêşmergey nav hêzên bergiriya Iraqê de renge xelkê Herêma Kurdistanê de bêjtin ev e amajeyeke ku Ev layenê yê ku çûye di vî bereyê de yan di vê hevpeymaniyê de divê vêtin şayisteyên yên hêzên pêşmergeyê, şayisteyên xelkê Herêma Kurdistanê cihê wa di vîrê de bikeve ve. Lê tu were naveroka wî bixîne çi tê de nîne. Yanî ev nebûna çi tê de nîne bi dîtina min selmînerê wê rê ye hemî rêk bo bo koçka aştî bo koçka selam bo wergirtina kursîka koçka selam. Û bi wergirtina wê kûçkê amade ne em destberdarî hemî tiştekê bibîn. Yanî destberdarî mada 140 bibîn, destberdarî budcê bibîn, destberdarî hemî şayisteyên yên Wezareta Pêşmerge û Maf û Îmtiyazat wan bibîn, destberdayê pêdawîstiyê Pêşmergeyê menzûma bergiriya Iraqê de bibîn. Kate pêdagirî yanî ve çi bûye ku tu bişê tenê Bo destveînana vê kursiyê pê de destberdarî hemê tiştekê de bide. Ev e ye bi dîtina min eva min destpêkê jî amaje pê kirî. Yanî ev araste eva piştî referandûmê taybet jî piştî 2008 û hêve arasteyek e. Yanî berî berî ku serê xelkê Herêma Kurdistanê bi xwe bi dîtina min zerarê di êkê dîsan dê bi heval partî zivirê de. Hikmet wêrê de ev e em dîsan nuqteyeke danîn. Xalekê bi danîm zivrî neve careka dî zivrî nev boyê ko du. Îtîfaqê. Zivrî nev boyê ko du yanî partî û êketî wekî gele cara eger partî û êketî êk girtî bin muxberê Herêma Kurdistanê jî biçîk dibin. Eger êketî kurdî dina kok bin, xwedê nekin dîsan arasta şerî li gelê ku dibît, muxberê xelkê Kurdistanê mezin bine bibe. Evê devê bikeyne hikmek, evê devê bibikeyne xalek em çi care ser nebazdeyne ve. Bila yek niha jî Herêma Kurdistanê em xwedan xwe 65 kursî hene. Dê bo çi veqetîne? Ev dîtina min eger partî û êketî bi hikme danistan din kiriban, bo yekem çûna Bexda jî li wêrê têk nedaban, ev dîtina min em nike hêza sêyê bûne Iraqê de. Lê em nika ne hêza sê nînîn. Belku em hêza 70 û bû çunku em dabeş bû. Belê. Mamosta dê tesîra wê vê milmilanêya hosa tund çi bîtin ser Herêma Kurdistanê? Çunku çend heyvekê di kêm mane me hilbijartin li ber in yên Parlemanê Kurdistanê me li ber in. Min vê teke cenabê te bi kurtî bersive çunku min êk pisyara dî bi tenê maye. Helbet karvedana tu li ser proseya siyasî li Herêma Kurdistanê jî dê gelek hebe. Ji ber ku ew înadiya li Bexda tê kirin, nekeya biye sedeme ku nêzîkbûna hêzên Kurdistanê li herêmê jî kêm bibî. Teve wekî te jî amaje pê dayî navbeyna me û hilbijartinê kêmtir ji heft heyva ye. Belê belê. Niha jî du arasteyê jî cuda ye te. Yanî komeka hêzên yên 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 Herêma Kurdistanê daxwaz kin bo hemwara Yasa hilbijartina bête kirin, dîsan komîsyon çunku şerîyeta karkirinê nemaye, komîsyon dide careke dê bête dirust kirin ve tu di vî demê de û di vê hevrikiyê de geleka ya qurs e tu bînî wê zemîna li Bexda wê înadê peylê li Bexda bînî li vêrê çunku berê hin kesî me digotî xwezî nakokiyê me li vêrê be me nakokiyê xwe nebirine nebiribane Bexda lê bedaxewe Înada xwe siyasî ya me xwe me li herêmê me lêkdanî sê kir me bire Bexda. Kewate ew înada nike tête kirin karvedana wê dê li ser herêmê hebêtin û rengê arasta jî bi wê re biçin bedaxewe dîsa em jî biçîne di boşeyeka destûrî de eke hilbijartin li cihê diyarkirî nehatine kirin ji ber ku dîsa em dê çin careka dî bi wê rê ve beder ji hemî dinyayê herêma Kurdistanê careka dî Biçîte bin qalibê parleman umrê xwe dirêj ket. Ev ê çi dinyayekî newî ye? Zor giring. Tenê li Herêma Kurdistanê heye. Ez dîmayek pisyar cenabê te dikem heqet ev e di nava torên civakî de gelek hate vecîn. Ew jî ew bû Partî Demokratî Kurdistanê dema li Silêmaniyê xelk çûye ser baregayan em bijîn hindek camên wan şikandîn ewa bi xwînê bersiv da û xelkek kuşt. Li Bexda paytextê Iraqê xelk du cara çû ser baregayê wa û sot Hîç teqe nehate kirin û skala jî nebû. Xelk lêkvedana vê bi şêwe şêweyekî dî diketin. Cenabê te çi dibêjît? Yanî me serbor li herêmê de gelek yê yê xirabê teyîn. Yanî serederî kirin li gel xwepêşandana serederî kirin gel azadiya rojnamegeriyê. Ew dîsan dîsan sedemê tê ji bo wê dizivirin ku ew hêza di vêrê de xwe dibînîtin hêzeka sepîner, hêzeka êkane. Her tiştek li destê wê de bûyî helal e, lê her tiştek bû beramberî wê. Ma ev hêza ne şiya li Bexda jî herekeyek wasa bike? Nexêr, ev li Bexda naxwaz. Ev li Bexda ne hêza yekê ye, ne hêzeke xwe sepîner e. Taybet jî em her kesek zanê yanî Iraq babet wextê hate girêdan bi lêvegerekê mezhebekê diyarî kirî û ev lêvegere umqekê mêjûyê sedan sala ye heye yanî ne Evrûke ye. Wexto tu çî, tu divênî tu di wêrê bixebitî, eybdar bikey, birîndar bikey, tu li beramberî wê ne Silêmanî ye ku bîkey ser serbanê baregayê xwe bide eşûrî. Nexêr. Yek teqel wêrê bête kirin, rengê karvedanê tu wê ser xelkê dî jî kê Kurdê hewîtin li Bexda. Bûye partî evê babetî baş dizanît. Yanî Bexda ne Silêmanî ye. Bexda ne cihekê dî ye. Xwezî li ew nuqte bibîte xalek em. Heval partî bi xwe bi zivirine ve. Xwe bi zivirine ve yanî xwe zivirîne li nîveka rêkê jî serkeftinek e. Yan jî li şikestinê jî de wextê mirov li xwe zivirît destpêkek e ku mirov dê careka dî serkevît. Ew serkeftina me jî tenê ev e careka dî em li ser mêzekê bi rînexwarê ê ku du bigehîn. Em xelkê Herêma Kurdistanê bedaxewe yanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê vêrê bêjtin ez ne sualker im. Ê ku em sualkerê dikê bîn yanî eger em bo miletê xwe jî, bo xelkê xwe jî, bo axa xwe jî em sualkeriyê nekeyn ey em çi bikin? Pirsa me ya Kurd. Me çi pirseka ya dînî nîne ku li Iraqê em biçîne di wê re de, biçîne di wê hevirkiya ya mezhebî de. Pirsa me pirseka netewe ye, pirsa cografyê ye. Ev e jî ya diyarîkirî ka ne em dê çawa şên serederê li gel wan hêza kin ev ê ku ev rû ket hêzên baladest in di Iraqê de. Şilovekarê siyasî zor berêz Mamosta Elî Mistefa zor zor sopas bo cenabê te ku tu mêvan bûy di dîdara taybet de. Zor zor spas. Gelek spas, serkeftî bin înşallah. Zor zor spas. Bînerên berêz zor zor spas bo we jî ku hîn bînerên me bûn di dîdarên bêt de yên taybet. Me kesanên dijî dê hebin yên berêz izna Xwedê ku em dîdara digel encam bidin. Bînerên me bin bi xatira we.